ڕۆژنامەیە ڕێباز بەژمارە خۆیان 16 هاتیە دەرو هێشتیە بەردەستی خوێنەران. دروپەلا یەکەمدا ڕۆژنامەیە ڕێباز گۆتارە دەستپێکێ دەبن سەرناوێ گوتنەکە باوێنەتەوا کوردی نەمر مستەفا بارزانیک و گوتیە کەسێ ڕح و هزرانەتەوی پێرە نەبێت دێ ڕۆژێکێ ئیخانەتێ لەگەل ملەتێ خۆ بکات جێ خۆ دگرن. روپەلا 56 ڕۆژنامەیە ژەل بەستێرە هاتنە دابەشکردن جێ خۆ دگرن. روپەلا 8 ڕۆژنامەیە ڕێباز ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin, behsa kesayet, dîrok, xebat û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj İbrahîm Hemza Ferho qehremaniyên ku li gel hevalên xwe dirûbrûbûna rêxistina Daişa terorîst de tomar kirin. Laliyê dinyê heman rûpelê nasnameya pêşmergeyê birîndar Mewlûd Beşîr Temer jînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbrûbûna Daişê de lê Şingalê cê xwe digirin. Dirûpelên dinyên rojnameyê de gotarên nehnivîskarên dinyên girêdayî çerenvîsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û devera aram pirsgirêka Sûriye û giringî û rola pêşmergeyan hatine belavkirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke leşkerî siyasî û rewşenbîrî ye. Mehaneya ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê belavkirin.